Rast e. Amade be. Rast e. Amade be. Alfedoniya çê xibar, dora çê doros, nemr û nerînê te de me li fermandarê min. Em baş heval. Silav bide. Silava şehîda. Silav bide. Çek ser mi? Çek deyna. Heval weke heval dizanin yanî di demê dawî de gelek perwerde hatin meşandin. Em me gelek dewre bi dawî kirin. Niha ji bo dewrê tavî her merheleke her dewreke me merheleke xwe heye, demeke xwe heye. Ev dewre jî bi rastî di alî demê de merhelê de weke heval dizanin em demeke girîng de derbas dibin, demeke hesas e, demeke her aliyê Rojavayê Kurdistanê ji Şengalê heta kantona Cezîrê û hetanî kantona Kobanê di her derê de şer û berxwedana YPG'ê di asta herî bilind de tê meşandin. Di demeke wilo de ev hevalên ku tevlî vê perwerdeyê bûne, tevlî YPG'ê bûne, ez bawer im ked û xebatê hevala di perwerdeyê de û hevalên ku tevlî perwerdeyê bûne jî bi astekî bi rihekî herî bilind ji bo ku bi rastî di nava YPG'ê de bikaribin di nava refê YPG'ê de cî perwerda ku dîtine bikaribin bibin bersiv, bibin hêz, bibin di alî manewî de, di alî kesayetî de bikaribin tevlîbûneke xwe xurt di nava YPG'ê de çêbikin. Em bawer in li ser vî esasî heval hemî tevlî bûne û em bawer in wê tevlîbûneke hîn xurt û bihêztir ji bo refê YPG'ê çêbibin. Li ser vî esasî weke me gotî di merhele di vê mehê de taybet di xilasbûna vê perwerdê de vê dewrê de demekî herî girîng e. Meheke mero dikare bêje meha şehîda ye. Di vê mehê de weke heval dizanin di par weke vî demî hemla Til Hemîs bû. Til Hemîs Til Berek di vê mehê de me gelek şehîd dan. Hem şehîdê Til Hemîs hem şehîdên ku sê hevalên me li li Fransa qetlîama ku li Fransa hatî çêkirin em dîsa bi vê munasebetê bi vê vekirina bi dawîkirina vê perwerdê em wan hevala jî bi bîr tînin û em vê bêjin em hemî hêzên YPG'ê ê ku. Çi şervanên kevin û çi şervanên nû ê ku em tevlî YPG'ê dibin em bikaribin rastî layiqî wa bin, em rêka wa bişopînin, em bikaribin hedef û armancê ku wana di ber de canê xwe dan, xwe feda kirin, şehîd ketin, em bikaribin layiqî wa bin û rêka wa bişopînin û em bikaribin hedef û armancê wa bigihînin dawî. Di her derê de şer e, tekoşîn e, berxwedan tê berxwedanek li dar e. Rexmî wê jî em dixwazin hemî hevalên me, hemî şervanên YPG'ê di perwerdê de derbas bibin û xwe amade bikin û bi amadekariyeke xurt em bikaribin di pêşerojê de gavê hîn xurtir em bavêjin. Di her derê de şer e, tekoşîn e, berxwedan tê berxwedanek li dar e. Rexmî wê jî em dixwazin hemî hevalên me, hemî şervanên YPG'ê di perwerdê de derbas bibin û xwe amade bikin û bi amadekariyeke xurt em bikaribin di pêşerojê de gavê hîn xurtir em bavêjin. Tevlîbûna hevala, bi xurtbûna hevala û bi hezkirina perwerdê, perwerdeke serkeftî, em ji bo hevala dibêjin perwerdeke serkeftî hat derbaskirin. Ji bo wê jî Hemî hevalî ku hevalê ku tevlî perwerdê bûne û hevalên ku perwerde dane em ji bo heval hemiya serkeftin dixwazin û em dibêjin Rojava li benda hevala ye, YPG li benda hevala ye ku bikaribin tevlîbûneke xurt bikin û em ji bo hemî hevala dîsa serkeftin dixwazin. Bijî Berxwedana YPG'ê, şehîd namirin, serkeftin ji welat xwest. Yar bin. Rast in. Amade bin. Rast in. Amade bin. Çek ser min. Silav bide. Silava şehîda. Silav bide. Çak ser min. Çak deyne. Sıra yekê. Kelemek ji ber soz dayînê. Çak deyne. Şiyar bin. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Ya hatî dayîn. Ya hatî dayîn. Di bingeha pratîkma. Bingeha pratîkma. Civaka exlaqî. Civaka exlaqî. Demokratîk. Demokratîk. Ekolojîk. Ekolojîk. Azadiya zayîdî da. Azadiya zayîdî da. Ez ê bi cesaret. Ez ê bi cesaret. Û bi nîzam. Û nîzam. Û biryar tevlî bim. Biryar tevlî bim. Li hember hemû cûre. Li hember hemû cûre. Zehmetiyan. Zehmetiyan. Û bi îrade. Û bi îrade. Û hêzekî mezin. Û hêzekî mezin. Serkeftinê esas bigirin. Serkeftinê esas bigirin. Vî esasî. Serê de. Serê de. Soz didim Serok Apo. Soz didim Serok Apo. Şehîdê Kurdistanê. Şehîdê Kurdistanê. Êşîr û leheng. Êşîr û leheng. Û hemû hevalên xwe yê tekoşîn. Û hemû hevalên xwe yê tekoşîn. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Ya hatî dayîn. Ya hatî dayîn. Di bingeha pratîkma. Di bingeha pratîkma. Civaka exlaqî. Civaka exlaqî. Demokratîk. Demokratîk. Ekolojîk. Ekolojîk. Azadiya zayîndî de. Azadiya zayîndî de. Ji bo Sûriyekî demokratîk. Ji bo Sûriyekî demokratîk. Kurdistanekî azad. Dijî hemû êrîşên. Derve û hundir. Derve û hundir. Parastina rewan. Parastina rewan. Esas bigirim. Esas bigirim. Li ser bingeha. Li ser bingeha. Ziknema YPG'ê. Ziknema YPG'ê. Û bi nîzam. Bi nîzam. Û bilyar tevlî bim. Bilyar tevlî bim. Li hember hemû cûre. Li hember hemû cûre. Zehmetiyan. Zehmetiyan. Bi îraden. Bi îraden. Û hêzekî. Hêzekî mezin. Hêzekî mezin. Serkeftinê esas bigire. Serkeftinê esas bigire. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Ya hatî dayîn. Ya hatî dayîn. Di bingeha pradîgma. Bingeha pradîgma. Civaka exlaqî. Civaka exlaqî. Demokratîk. Demokratîk. Ekolojîk. Ekolojîk. Azadiya zayendî de. Azadiya zayendî. Rast! Amade mi? Rast! Amade mi? Ez hevalê Adil im, endamê Akademiya Şehîd Xebat. Me dewra bi dawî kir, perwerda ser navê Şehîd Lawrence bû. Du minê perwerda me diya ku em didin îdeolojiyê, eskeriyê çi roj jî berdewam kir. Ev perwerdeyê ku tê dayîn ji ber ku ev 40 salê vî miletê me him Ereb, him Kurd, him Xiristiyan ev perwerdeyê ku em didin ji bo wênakê ji 40 salê Vî miletî mejiyê wan nakê hatiye şûştin ê ji bo wê nakê jî kirê nema xwe nas dikin yanî. Ev perwerdeyê ku rejîmê dida wana him rejîma ya Sûrî him rejîma Tirkî ya Îranî ya Îraqî ya ku dida wana kê ev miletana giştik fitne dixistin nav wana kê de. Berê wan dida hevdû, hevdû jî ji hevdû dikuştin. Ê ji bo wê nakê jî me bi dest van perwerda kir ji bo hij hevdû bikin. Ser asasekî hicêkirinê, ser asasekî exlaq, ser asasekî ku parastina erda xwe bikin, parastina şerefa xwe bikin, parastina namûsa xwe bikin. Ev ya em didin û milê eskerî jî kinê em didin. Ê eskerî tiştê ku em didin qilêç e, bîksî ye, bilê destan e, bîstiving e, qumendo ye, eskerî ye. Em van didin. Ji bo wê nakê jî kinê em hêvî ne çi miletê menî Kurd be, hek Ereb be, hek Xiristiyan be bê vê perwerdê bibînê pir baş be. Ji bo karibe parastina erda xwe û namûsa xwe û şerefa xwe bike. Ji bo wê nakê jî kinê em serkeftinê ji YPK'ê re dixwazin, ji hevalê me nî li Kobanê, hevalê me nî Şingalê, ji hevalê me nî ê cibhê Til Hemîs em serkeftinê ji tevda re dixwazin û spas.